Di berdewamiya revandin û girtina berbelav li seranserî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriye sala 2011 an û ta niha, Tora Sûriyeya Mafê Mirovan amara xwe ya sala 2017 an belav kir û li gorî wê sala 2017 an 6517 kes hatine girtin û revandin. Ji wan jî 4796 ji aliyê rejîma Esed ve hatine girtin. 647 kes ji aliyê PYD ve hatine girtin. 539 kes ji aliyê rêxistina terorîstiya DAIŞê ve hatine girtin. 304 kes ji aliyê Desteya Tehrîr Eşşam ve hatine girtin. 231 kes ji aliyê grûpên opozisyonê yên çekdar ve hatine girtin. Ew amar ameje kir ku 171 xalên pişkinîn û girtinê li seranserî Sûriye hene, piraniya wan li parêzgeha Hesekê ne. Tora Sûriye di dawiya wê amara xwe de dibêje, 137 rewşên revandinê hene. Ku Tora Sûriye nikariye aliyê berpirsyar nas bike. Doseya girtî û revandiyan tevî ku berdewam li ser mêza guftûgoyên Cinêf û Astana ye lê tu çareserî jê re nehatiye kirin û aliyên cuda cuda li Sûriye di girtin û revandina bê serûber berdewam e. Nalîn Hesen, Ark.